Zarokek mezin im. Ez zarokek mezin im. Ez dikarim alîkar bibim. Ehmed, Fatoş, Elî û Sarya malbateke bextewar in. Ew ji dê û bavên xwe hez dikin. Ew sibehê zû şiyar dibin. Ehmed dibêje, Ez zarokek mezin im. Ez dikarim alîkar bibim. Ez dikarim kincên xwe bi xwe li xwe bikim. Fatoş dibêje, Ez zarokek mezin im. Ez dikarim alîkar bibim. Ez dikarim diranên xwe bi tena serê xwe firçe bikim. Sarya dibêje, Ez zarokek mezin im. Ez dikarim alîkar bibim. Ez dikarim bi tena serê xwe pisîkê têr bikim. Fatoş dîsa dibêje, Ez zarokek mezin im. Ez dikarim alîkar bibim. Ez dikarim alîdeya xwe bikim. Ez dikarim bi tena serê xwe sifreyê amade bikim. Ew dibêje, Ez li nebatan miqate me. Ez dikarim bi tena serê xwe wan av bidim. Elî dibêje, Ez zarokek mezin im. Ez dikarim alîkar bibim. Ez dikarim bi tena serê xwe rîsaykilê bikim. Elî dibêje, Xema min e û ez berpirs im. Ez dikarim alîdeya xwe bikim. Ez dikarim bi tena serê xwe pêlîstokên xwe kom bikim. Hemû dibêjin, Ez zarokek mezin im, ez dikarim alîkar bibim, serê min ji ber min bilind e.